Zarok hêvî û pêşeroja civakê ne, lewra divê giringiyeke bêhtir bi jiyana wan bê dayîn ta ji siba xwe netirsin û jiyana xwe bi xwezayî û aramî berdewam bikin. Navê min Solîna. Ez sefa heştam a. Emrê min 14 ye. Ez ji bajarê Dêrikê me. Em bîriya welatê xwe dikin gelekî. Medresa me jî wir xweş bû. Me bîriya hevalê xwe kiriye, me bîriya hemû kesî xwe kiriye wela. Navê min Rama ye. Ez sefê şeşem e. Emrê min 12 ye. Ez ji Çelaxê me. Wela xweş e bes em bîra welatê xwe dikin. Îro zarokên kampa Gewregoskê li gel hemû tiştên nexweş yariyên xwe dikin û dixwazin rojên xwe bi hêmenî derbas bikin. Lê bîrî welatê xwe û hevalên xwe li cîhanê ku jê hatî dikin. Navê min Nûr e. Ez sefa şeşem e. Emrê min 11 ye. Me bêriya welatê xwe kiriye. Û medresa me jî li vê dekê erê xweş e bes ya welatê me hê xweştir e. Navê min Şerîfa ye, sefê çara me emrê min niha. Ez dixwazim herme welatê xwe, bîriya welatê xwe kiriye bas medresa vir xweş e bas ya me ya ya Sûrî hê xweştir e û hevalê me li wir in me bîriya hevalê xwe kiriye. Hevaleke me hebû hej min dikir min jî hej wê dikir. Vêca me bîriya welatê xwe kiriye me em dibin herna cem hevdu. Û her di bîr û hizrên wan de dibîstana ku lê dixwendin û kolanên ku lê dilîstin bi wan re li penaberiyê dijîn. Tevî va xîvetên hanê ku em li nav rawestiyane û rewşa zarokan hûn wiha bi vî rengî dibînin lê zarok dev ji lîstokên xwe û yariyên xwe bernadin û hêvî dikin siba wan ji îro xweştir bê ji bo bernama Ark, Can Bapîr, Kewre Goskê.